Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sure-i En'am li Mekke nazil bûye 165 ayete. Hemd ji bo Allahê ku asîman û erd afirandiye, darîtî û ronahî çêkiriye. Paşê tev evên ku înkar dikin ji Xwedayê xwe re hemtayan çêdikin. Ê ji heriyê hûn xulqandine ew e. Paşê ecelê we teqdîr kiriye û ecelekî navdayî jî li cem wî ye. Tev dîsa jî hûn dikevin dûdiliyê. Di asîmanan û di erdê de Allah ew e. Ew bi veşartî û eşkeretiyên we dizane. Bi tiştên ku hûn bi dest dixin jî dizane. Tevlî vî avayî jî çi gava ayetek ji ayetên Perwerdekarê wan bê ji wan re mutleqa berê xwe jê diguherînin. Ji xwe gava ku Qur'an ji wan re hat ew derewandin, lê xebera tiştên ku wan henekê xwe pê dikirin wê ji wan re bê. Ma ew nabînin ku me beriya wan çend nesil tune kirine? Me ew li ser rûyê erdê bi gelek derfetên ku me nedaye ve bi cî kirîbûn. Barana bi xêr û bêr bi ser wan deşand û çem di binê wan re herikandin. Me bi gunehên wan ew helak kirin û piştî wan nifşekî din afirand. Eger me kitêb li kaxizê nivîsandî ji te re nazil kiribûya û wan bi destên xwe jî dest bidanaye, wê yên înkar dikin bigotana ew tenê sehrekê eşkere ye. Wê dîsa bigotina ma ne divêt ku melekekî jê re bihata daxistin. Eger me melekek nazil kiribûya wê kar biqediya û li benda wan jî nedihat mayîn. Eger me ev bikira melek, me yê dîsa ew bikira zilam û me yê dîsa ew tê xistana dûdiliyê ku dikevînê. Bêguman qeşmerî bi pêxemberên beriya te jî hatine kirin, lê tiştê wan tinazên xwe pê dikirin, hate serê wan û li wan xist. Tu ji wan re bibêje, hela hûn li ser rûyê erdê bigerin û binêrin ka aqîbeta yên di derewan din çawa bû. Tu pirs bike tiştên di asîmanan û erdê de ne, yên kê ne? Tu bibêje yên Allahın. Wî merhemet bi misolgerî daye ser xwe. Ev ê roja qîyametê vebîne ser hev û tu guman di hatina wê de nîne. Yên xwe xesirandine, ew bi xwe ne. Ji xwe ew îman nayînin. Çi tiştên di şev û rojê de dihevin? Hemû yên Allahın. Yê her tiştî dibîze û bi her tiştî dizane ew e. Tu bibêje ma ji xeynî Allah ez dostekî bigirim. Xaliqê asîmanan û erdê ew e. Yê xwedî dike û nayê xwedîkirin ew e. Bêguman ez hatime emirkirin ku ez bibim mislimanên pêşikê. Nebî tu nebe ji müşrikan. Tu bibêje ger bi ya Rebbê xwe nekim, ez ji ezabê rojekî mezin ditirsim. Kesê ku wê rojê ezab ji ser bê vegerandin, bêguman Allah dilovanî lê kiriye. Ji xwe xelasiya eşkere jî ew e. Ger Allah zerarekî bigîhîne te, êdî ji wî pê ve tu kes nikare wê bide alî. Ger xêrekî bigihîne te, ji xwe ew bi her tiştî dikare. Ew e hakimê hemû ewdên xwe, hekîm û xebîr ew e. Tu bibêje gelo çi tişt ji bo şahdetiyê hîn
mezintire. Bibêje dinabera min û we de Allah şahid e. Ev Qur'ana ku ji min re wehî bûye ji bo we û yên ku ev bigêje wan pê hişyar bikim. Ma bira hûn şahdetiyê didin ku bi Allah re hin xwedayên din jî hene. Tu bibêje ez şahdetiyê nakim. Bibêje bêguman ew xwedayekî bi tenê ye. Ji tiştên hûn jê re dikin şîrik jî ez bêrî me. Evên mekteb daye wan çawa ev zaroyên xwe nas dikin, wisa jî wî nas dikin. Evên xwe xesirandine qet îmanê nayînin. Ma ji wî kesê ku îftira li Allah dike, yan jî ayetên wî diderewîne, kî hîn zalimtir e? Bêguman ên zalim tu carî îflah nabin. Vê roj were em ê wan hemûyan bînin cem hev û paşê em ê ji yên şirîk ji Allah re çêkirine re bibêjin. Kanî ev şirîkên we digotin? Li ku ne? Paşê wê meዕna wan tenê wê gotina wan be. Bi xwedayê xwe Allah son dixin ku em ne müşrik bûn. Hela tu li wan binêre, bê çawa wan derev li xwe kirine û tiştên wan bi derevan li hev danîn, çawa ji ber wan wenda bûne. Gava tu Qur'anê dixwînî, hin ji wan tên li te guhdarî dikin. Lê ji bo ku wê fehm nekin, me jî perde kişandiye ser dilê wan û giranî xistiye guhên wan. Hemû ayetan bibînin jî ew pê îmanê nayînin. Tev çi gava ku ev tenê têne cem te jî bi te re münaqeşeyê dikin û dibêjin ev ji çîrokên pêşiyan pê ve ne tiştekî dine. Ev însanan jê we dikişînin û bi xwe jî jê dûr dikevin. Ew tenê xwe helaq dikin û haya wan jî jê nîne. Hela gava ku ew ê li ser agir bên rawestandin, te ew bidîtana, ew ê bibêjin ax xwezî em li dinyayê bihatana vegerandin û me ayetên perwerdekarê xwe nederevandabûna û em jî bibûna ji mümînan. Na, tiştên wan berê we dişartin ji wan re xuyanî bû. Ger ew vegeriyana dinyayê jî wê dîsa li tiştên ku ji wan re qedexe bûn vegeriyana. Bêguman ew virrekin. Xwezî ka gava ew ê li ber perwerdekarê xwe bên rawestandin, te ew bidîtana, Allah wê ji wan re bibêje ma wê saxbûna wê ya ji nû de ne rast e. Ew ê jî bêjin belê, em bi heqê Rebbê xwe bikin rast e. Ew ê jî ji wan re bibêje, ji ber ku hûn jî kafir bûne ezab team bikin. Bêguman evên ku pêrgihatine Allah diderawandin xesîrîn e. Soxîn gava ji nişka we qiyamet bigire ser wan, ew ê jî gunehên xwe li pişta xwe bikin û wê bêjin wey xwelê li serê me be, ji ber beredayîtiya ku me li dinyayê kiriye. Bala xwe bidinê, barê van hilgirtine çiqas pîs e. Ji xwe jîna wê dinyayê tenê lîstikek û kêfkirinek e. Lê axiret ji yên ku li hemberî Allah xwe ji bêdebê diparêzin re çêtir e. Ma qey hûn hîn jî bîr nabin. Em baş dizanin ku tiştên ew dibêjin te xemgîn dike. Lê ya rast ew te naderevînin. Belê yên zalim bizanîn ayetên Allah înkar dikin. Beriya te gelek pêxember hatin derewandin. Lê wan ji ber ku hatin derewandin û hatin êşandin jî hettanê ku alîkariya me ji wan re hat, sebir kirin. Ji xwe yê bikaribe peyvên Allah biguherîne jî nîne. Mutlaqa xeberên hin pêxemberan ji te re hatine. Ger
berguherandina wan pir bi te zor tê ji bo ku tu mucizeyekî ji wan re bînî, tu bikaribî tunelekê di erdê de weke yan jî li pêlikeke ku tu bikaribî pê derkevî asîmanan bigere. Ji xwe ger Allah bixwasta wê wan hemû li ser rêya rast kom bikirana. Zinhar tu nebe ji zaliman. Zinhar tu nebe ji nezanan. Ancak ên ji dil û can guhdarî dikin, banga te qebûl dikin, yên mirî jî wê Allah wan sax bike û bi ber wî de wê bên vegerandin. Wan digot, de bila jê re mucizeyek ji perwerdekarê wî bahate daxistin. Tu bibêje, Allah helbet dikare mucizeyekî nazil bike, lê belê pirên wan nizanin. Çiqas jîndarê li ser rûyê erdê, deyrên bi baskên xwe difirin, ew jî tenê umetên mîna we ne. Me di kitêbê de tiştek kêm nehiştiye û paşê ew ê bi ber perwerdekarê xwe ve bên civandin. Evên ayetên me derawandine, ev li tarîtiyê de ker û lalin. Kî bixwaze Allah wî ji rê derdixe, kî jî bixwaze wî tîne ser rêya rast. Tu ji wan re bibêje, ger hûn heqîqeten rastgo ne, de ka ji min re bibêjin, eger ezabê Allah bi ser we de bê yan ji qîyamet li we re be, ma hûn ê ji xeynî Allah hewara xwe bi hinekê din bikin. Na, hûn ê hawara xwe tenê bi vî bikin. Eger ev bixwaze wê ji wê tengasiyê xelas bike û hûn ê ji yên ku ve ew dikirin şîrik ji bîr bikin. Bêguman me beriya te jî ji hin umetan re pêxember şandin û ew xistin nav tengasî û nexweşiyan da ku gaziya xwe bi me bikin. Ma wê çi bibûya gava ku ezabê me bi ser wan de hat, wan xwe bawê da me. Lê belê dilê wan hişk bûbû, ji xwe şeytan jî tiştê ku wan dikir ji wan re dixemiland. Gava şîretên li wan hatibû kirin ji bîr kirin. Me deriyê hemû tiştê li wan vekir. Soxîn gava bi tiştên ji wan re hatibû dayîn, ev bitir bûn. Me ji nişka we ew girtin, pê re bêhêvî man. Bi vî awayî koka qewmê zalim hat birîn. Hemd ji Rebbê alemê Allah re be. Tu bibêje, ma qey hûn qet nafikirin, eger Allah guhên ve ker bike, çavên ve kor bike û dilê ve jî muhur bike, Allah ne tê de dê kîjan îlah bikaribe dîsa van bide ve. Tu binêre ku em çawa ayetên xwe tevr bi tevr beyan dikin, lê paşê ew dîsa ji berê xwe jê diguherînin. Wê jî bibêje, hela piçekê bifikirin, eger ezabê Allah ji nişka ve bi dizî yan jî bi eşkere bi ser ve de bê, gelo wê ji qewmê zalim pê ve tu kesê din helak bibin. Em pêxemberan tenê bi mizgînberî û hişyarkerî dişînin. Kesê îmanê bîne û xwe îslah bike, tirs ji wan re nîne û xemgîn jî nabin. Ên ayetên me derewandine, ji ber ku ew ji rê derketine, vê ezab bi wan bigire. Tu ji wan re bibêje, ez ji we re nabêjim ku xezineyên Allah li cem min in. Ez bi xeybê jî nizanim. Ez ji we re nabêjim ku ez melekim jî. Ez tenê didim pey vehya ku ji min re tê. Ma hûn qet nafikirin ku yên kor û yên biçav dibin wek hev. Tu evên ditirsin ku li ber perwerdekarê xwe bêne komkirin, bi Qur'anê hişyar bike. Ji xwe ji wî pê ve tu dost û şefaetkarê wan jî nîne.
هەوی دبە ku ev li hemberî Allah xwe ji bi êdebiyê biparêzin. Tu yên sibeh û êvarê xwe diavêjin perwerdekarê xwe û razîbûna wî dixwazin. Ji ba xwe neqewirîne. Tu ji hesabê wan ne mesûlî û ew jî ji hesabê te ne mesûlin. Eger tu wan biqewirînî, tê yê bibî ji zaliman. Bi vî avayî me hinek ji wan bi hinekan îmtihan kirin. Ji bo ku mezinên wan bibêjin ma Allah ji nava me qencî bi wan ênhan kiriye. Ma ne Xweda yê ku bêhtir bi şukurdaran dizane. Gava wanên bi ayetên me îman anîne bên bal te tu bibêje silav li we be. Perwerdekarê we rehm kirin li xwe ferz kiriye û bêguman ji we kesê ku bi nêzanî gunehekê bike, paşê di pey wî gunehê re tobe bike û xwe baş bike, bi rastî ew xefûr û rehîm e. Ji bo ku rîya gunehkaran baş xuya bibe, em bi vî avayî ayetên xwe hûrik hûrik ji hev difesirînin û bi berfirehî diyar dikin. Tu bibêje, bêguman ez ji hebandina wanên hûn ji Allah pê ve van dihebînin hatime qedexekirin. Tu bibêje, ez nadim pey hevesên we, ya na wê çaxê ez ê ji rîya rast şaş bibim û nabim ji yên li ser rîya rast. Tu bibêje, bêguman ez ji Rebbê xwe li ser delîlek eşkere me û ve jî ew derevandiye. Ev tiştê ku hûn lê acele dikin, ne di destê min de ye. Hukûm tenê yê Allah e. Ew heqîyê tîne zimên û ew çêtirê yên ku heqî û neheqîyê ji hev difesilîne û çareser dike. Tu bibêje, ger ev tiştê hûn lê acele dikin di destê min de bûya, ji xwe vê karê di navbera min û we de zû de biqediya. Allah bi zaliman bêhtir dizane. Miftê nixeybê li cem wî ne, ji wî pê ve tu kes pê nizane. Ew bi tiştên di bejahiyê de û di behrê de ne dizane. Çi pelê bikeve ew pê dizane. Her heba di tarîtiya erdê de ye û her tiştê ter û hişk helbet di kitêbek eşkere de ne. Ê ku ve bi şev dimirîne û bi tiştên hûn bi rojî bi dest dixin dizane ew e. Paşê ji bo wextê ve yê diyarkirî biqede, yê ku ve bi ro şiyar dike jî ew e. Soxîn vegera we bi bal vî de ye. Ji xwe dûre jî ew ê ji tiştên we dikir ve haydar bike. Ê li ser evdên xwe serdest e û parêzgeran ji we re dişîne tenê ew e. Paşê gava mirina yekî ji we bê, qasidên me wê çaxê wî dimirînin û kêm û zêde qusirekê jî nakin. Paşê bi ber Allahê ku Xwedayê wanî rastî ne, wê bên vegerandin, hişê xwe bidin serê xwe. Hukûm tenê yê wî ye. Ev zûtirê hesabdaran e. Tu bibêje, gelo ji tarîtiyên bejahiyê û behrê kî ve xelas dike? Ne ve bi zarezar û bi dizî xwe davêt wî û ve digot, eger ev me ji vê xelas bike, em ê bibin ji şikirdaran. Tu bêje ku Allah ve ji wê û ji her kerbê xelas dike, lê paşê hûn dîsa jê re şêrikan çê dikin. Tu bibêje, ev dikare ezabekî jor yan jî ji binê lingê we bi ser ve de bişîne, yan jî ve bike firqe firqe û hinekan bi teadeya hinekan biêşine. Tu binêre ji bo ku ew fehm bikin em ayetên xwe çawa didin diyar kirin. Tevlî ku ev heqe jî qewmê te derevandin. Tu bibêje ku ez ne vekilê we me. Ji her xeberekî re danekî pêkhatinê heye. Hûnê di nêz de
بزانبن. Gava tedid ku di heqê ayetên me de bi qerfan evnoqî bi edebiyan dibin, heya ku evnoqî pêvekî din nebin, tu berê xwe ji wan biguherîne. Ger şeytan wê ji bîra te bibe, piştî ku bê bîra te jî tu bi qewmê zalim re rû nenê. Ji gunehên ku ew bi dest dixin ji bo wan kesên li hemberî Allah xwe ji bêedebiyê diparêzin re tu mesuliyet tune ye. Lê belê ew ji bo ew xwe biparêzin tenê şîretek e. Tu dew ji vanên dînê xwe kirine lîstik, kêf û şahî û jîna wê dinyayê ew xirandine berde. Ji bo tu kes ji ber tiştên bi dest xistine neçin helakê, tu bi Qur'anê şîretan bike. Ji Allah pêve ne hogir û ne şefaetkarê wî hene. Ew çiqas fidyeyê jî bide, ji wî nayê qebûlkirin. Ên ji ber tiştên ku bi dest xistine çûne helakê, ew bixwane. Ji ber ew înkar kirine ve xwarinekî kelandî û ezabekî bijan ji wan re heye. Ma em ji Allah pêve tiştê ku nedikarin ne feyde ne jî zerarê bidin me bihebînin. Piştî ku Allah riya rast bi ber me xistiye, wek evê ku şeytan ji riya rast ew şemitandiye, ew jî li ser rûya erdê heyîrî maye, hin hevalên wî jî misêva gazî wî dikin û dibêjin: Were ba me ser riya rast. Ma qey em ê jî mîna wî bi ser peaniya xwe de bişûn de vegerin. Tu bibêje bêguman riya ku Allah nîşan dide tenê riya rast e. Ji xwe emir li me hatiye kirin ku em teslîmê Rabbî aleman bibin. Wekî divê nimêj bikin û li hemberî wî xwe ji bêedebiyê biparêzin. Ê ku hûn ê li cem wî bêne komkirin jî ew e. Ê asîmanan û erd bi heq xulqandine jî ew e. Roja ew dibêje çê bibe, her tişt ji pê re çê dibe. Pêva wî heq e. Roja li sûrê bê pevkirin jî mulk tenê yê wî ye, ew alimê bi nependî û bi pendiyê. Ew alimê bi nependî û bi pendiyê ye. Yê hekîm û xebîr ew e. İbrahim ji bavê xwe Azer re gotibû: Ma qey tu pûtan ji xwe re dikî îlah. Bêguman ez te û gelê te di şaşitiyekî eşkere de dibînim. Me bi vî avayî bedeviya derûniyên asîmanan û erdê şanî İbrahim dida, ji bo ku ew bibe xwedîyeqîniyekî ji dil. Gava şev lê tarî bû û stêrkek dît, got: Li gorî dehka we Rebbê min ha eva ye. Gava winda bû jî got: Ez ji yên ku winda dibin hez nakim. Gava dît ku heyv hiltê, got: Wekî hûn dibêjin perwêrdekarê min ha ew e. Lê gava ev jî çû ava û winda bû, got: Bêguman eger perwêrdekarê min riya rast bi ber min nexe, ez ê jî bibim ji qewmên ku van riya rast winda kiriye. Lê gava wî dît ku roj hiltê, got: Li gorî ve navxe Rebbê min ew e. Ew ji hemûyên mezintir e. Gava ev jî çû ava û winda bû, got: Gelê min, ez ji tiştên hûn dikin şîrikê Allah bêrî me. Bêguman ez dev ji her tiştî batil berdidim û berê xwe ji dil û can didim yê ku asîman û erd xulqandine û ez ne jî müşrika me. Gelê wî bi vî re ketin têkoşîn û gengeşiyê. Wî jî ji wan re got: Ma hûn di heqê Allah de bi min re gengeşiyê dikin? Ne, wî riya rast bi ber min xistiye. Tiştekî ku perwêrdekarê min bixwaze netê de,
Ez ciwanên ku hûn jê re dikin şîrik jî natirsim. Perwerdekarê min bi ilmê xwe her tişt dorpêç kiriye. Ma qey hûn îbretekê nagirin. Çima hûn evên ku di heqê wan de tu delîl nazil nebûne ji Allah re dikin şîrik û ji wê jî natirsin? Ez ê çima ji wanên ku hûn dikin şîrik bitirsim? Eger bira hûn zanan e, ma ji her du aliyan kîjan bêhtir layıqî aminiyê ye? Wanên îman anîne û îmana xwe bi zulmê nelewitandine, aminî heqê wan e û yên li ser rêya rast jî ew in. Delîla me ya ku me li hemberê qewmê İbrahîm daye wî, ew e, em kê bixwazin dereceyên wî bilind dikin, Perwerdekarê te helbet hekîm û elîm e. Me İshak û Yaqub hîbeyê İbrahîm kirin. Me ew hemû hidayet kirin. Me berê jî Nuh û ji nesla wî Davud, Suleyman, Eyyûb, Yusuf, Musa û Harûn hidayet kirin. Em qencikaran bi vî awayî xelat dikin. Me Zekeriya, Yahya, İsa û İlyas jî hidayet kirin. Hemû jî ji qencan in. Me İsmaîl, Elyese, Yunus û Lut jî hidayet kirin. Me ew hemû ji dil ser alemê re girtin. Me ji bavên van, zuriyetên van û birayên van jî qencî bi henekan kir. Ew hilbijartin û ew anîn ser rêya rast. Ev hidayete Allah e, ji bendeyên xwe kê bixwaze wî pê dibe ser rêya rast. Eger van jî şîrik ji Allah re çêkiribûna, tiştên van dikirin wê bêhuda biçûna. Evên me kitêb, hikmdarî û nubûvet dabû wan, ew in ew. Eger evên han wê înkar bikin, em ê ji qewmekî ku wê înkar nekin jê re bikin wekîl. Ha yên Allah ew anîne ser rêya rast, ew in. Tu jî rêya wan bişopîne. Tu ji wan re bibêje, ez tu ücretê ji bo vê ji we naxwazim. Ev ji hemû alemê re tenê şîret e. Li gorî ku ew dibêjin, Allah ji tu însana re tu tişt nazil nekiriye. Ger wisa be, wan wekî divê Allah nas nekiriye. Tu ji wan re bibêje, ma wê kitêba ku Musa ji mirovan re ji bo ronayî û rêberî anîye, kê ev nazil kiriye? Hûn li rûpelên wê dinivîsinin û dilê we ji wê çi bixwaze eşkere dikin û gelekî jî jê hûn we dişêrin. Tiştên ku ne we ne ji bavên we nizanibû bi saya wê, hûn hînî wan bûne. Tu bibêje Allah nazil kiriye û paşê dev ji wan berde. Bila di nav tevşiyên xwe de ew bigevizin. Ev Qur'ana me ev ji bo ku tu dayika bajaran û yên dora wê hişyar bikî nazil kiriye. Kitêbekî pîroz e û rastdêrê kitêbên beriya xwe ye. Evên ku bi axiretê îmanê tînin, bi vê jî îmanê tînin. Ev li nimêja xwe jî miqate ne. Ma jiyên ku derevan li ser navê Xwedê dikin, yan jî tevlî tu tiştek jê re nehatiye vehîkirin jî, dibêjin ku ji min re wehî hatiye, yan jî ji kesê ku dibêje ez ê ji mîna tiştên ku Allah nazil kiriye nazil bikim. Kî zalimtir e? Xwezîka te ev zaliman di ber sekereta mirinê de bidîtana. Melaîket destên xwe dirê ji wan dikin û dibêjin canê xwe derînin. Îro ji ber ku ve bi virran îftira li Allah dikir û ve li hemberî ayetên wî quretî û pozbilindî dikir, hûn ê bi ezabê rûswatiyê bêhne ceza kirin. Bi sond, bê çawa cara evî li me hûn xulûqandine, hûn ê dîsa îro jî yeko yeko bi tenê bêhne bal me. Hûn ê bi xwe tiştên ku me bi kerema xwe li dinyayê daye we jî li paş xwe bihêlin. Gelo wan şefaatkarên we yên ku we digot qeyd afirandina we de şîrikê me ne, çima em wan bi we re nabînin?
براستی همو پیوندیان دنا وده جهو قطیان و اوین که ودگوت قی خدانه جی جبر و وندابون و چون. بێگومان الله heb û dendikan diperçivîne. Ê sax ji mirî, ê mirî jî ji yê sax derdixe. Yê wan dike Allah. Hûn ê çawa berê xwe jî yê bizivîrînin. Ê ku şefeqê diperçivîne, şev kiriye danê îstirahatê û roj û hêv jî kirine pîvana diyarkirina wextan ew e. Ev teqdîra yê ezîz û hekîm e. Ê ku stêrk ji bo hûn di tarîtiya bejahî û behrê de rêya xwe bi van bibînin ji we re kirine nîşan ew e. Bi rastî ji bo qewmekî dizane min nîşanên xwe bi berfirehî eşkere kirine. Ê ku ê hûn ji yek nefsê afirandine cihekî wê manê û ciyekî ku hûn bi emanetê lê bimînin tayin kiriye ew e. Me ayetên xwe ji bo qewmek ku fehm dikin bi berfirehî beyan kirine. Ê ku ji asîman avê da dixe ew e. Em bi vê avê jî nebatê her tiştî derdixin. Ji wê jî şênikayiyek ku em ji wê hebên li hev siwarbûyî, bûkinkên, darê xurmeyan, goşiyên, berjêrbûyî, rêzên tirî, bexçeyên zeytûn û henaran, ên mîna hev û nemîna hev jî derdixînin. Gava nû fêkî dide û digihêje, wê çaxê hûn li fêkiyê wê binêrin. Bêguman ji bo qewmek ku îmanê tînin, di wan de gelek nîşan û îbret hene. Wan ji Allah re cin kirin şirk. Hal ew e ku wî ew afirandine. Bi nezanî jê re kûr û keç bi derevan ji ber xwe derxistine. Haşa, ji wan wesfên wî pê salix didin, ew pak û bilind e. Ê asîman û erd ji tunebûnê xuluqandine ew e. Hewala wî jî nîne. Ma wê çawa zarê wî hebin? Wî her tişt afirandiye û yê bi her tiştî dizane jî ew e. Perwerdekarê ve hemûyan Allah ew e. Ji wî pê ve tu îlahê birra nînin. Ew xaliqê her tiştî ye. Êdî hûn jî wî bihebînin. Wekîlê her tiştî ew e. Çaw nikarin wî bibînin, lê ew çawan dibîne. Letîf û xebîr e. Bêguman ji perwerdekarê ve delîlên berbiçaw ji we re hatine. Ê ku bibîne ew ji xwe re dibîne. Yê ku kor be û nexwaze heqî bibîne, ew di eleyhê wî de ye. Ez ne natoriyê serve me. Em wiha ayetên bi üslûbên cuda eşkere dikin, da ku ew bibêjin te ji cihekî ew ders girtiye û em jî ji qewmek ku dizanin re baş beyan dikin. Tu bide pey tiştên ku ji Rebbê te ji te re hatiye, ji wî pê ve tu îlah nîne. Tu dev ji müşrikan berde. Ger Allah bixwasta ev nedibûn müşrik. Me tu nekiriye parêzgerê ser wan û tu ne vekilê wanê jî. Gelê mümînan, ji wanên ku ji Allah pê ve pûtan dihebînin re çêran nekin. Ji bo ku ev jî bi nezanî û bi dijminayî ji Allah re sixêfan nekin. Bi vî awayî me ji her ummetê re emelê wan xemilandiye. Soxîn ciyê vegera wan bal perwerdekarê wan e. Ev ê ji tiştên ku wan kiriye ji wan re bibêje. Ev sondê nemayî bi Allah dixwin ku gel mucizek ji wan re bê, ev ê mutleqa pê îmanê bînin. Tu bêje mucizeyê tev tenê ji cem Allahın, ma hûn fehm nakin. Muciza ku dixwazin ji wan re bê jî ew îmanê nayînin. Em ê wek cara evil, çawa ku wan îman pê nede anî, dilê wan û çavên wan bizivîrînin
û van di harbûna wan de heyîrê bihêlin. Eger me melayîket ji wan re daxistina, mirî jî bi wan re biaxiviyana û me her tişt li ber van kom bikira jî, dîsa jî yên Allah dixwaze pê ve tu kesî îman nedanî. Lê belê pirên wan xwe li nezaniyê datînin. Me bi vî awayî ji her pêxemberî re şeytanên însan û cîn kirine dijmin, ji bo ku ew hev bixapînin, peyvên avzêrkirî di ber guhên hew re diavêjin. Eger Perwerdekarê te bixwasta, wan nikaribû wisa bikiraya. Dev ji van û derevên wan berde. Ji bo dilê wanên bi axretê îmanê nayînin, bi van peyvên avzêrkirî bixire, ew pê kêfxweş bibin û ji bo gunehên ew dikin, misêva bi dest bixin jî bi ber guhên hev dixin. Ma ji xênî Allah ez ê li hekemekî din bigerim. Ne yê kitêb ji we re bi berfirehî daxistiye, ew e. Ewên me berê kitêb daye wan jî helbet ew baş dizanin ku bi rastî ev ji ba Perwerdekarê te nazil bûye. Nebî ku tu di vê de têkeviyê dûdûliyê. Peyva Perwerdekarê te bi rastî û adilî temam bû. Yê ku bikaribe peyvên wî biguherîne jî nîne. Ew wekî pêwîst e dibihîze û dizane. Ger tu biya gelek însanên li dinyayê bikî, ew ê tejriya Allah şaş bikin. Sirf bi pey gumanan dikevin û derevan dikin. Bêguman Perwerdekarê te belê ew çêtir dizane biyê ji riya wî şaş bûye û çêtir dizane biyê li ser riya rast te jî. Ger heqîqeten hûn bi ayetên Allah îmanê tînin, ji tiştên ku bi navê Allah hatiye şerjêkirin bixwin. Ma çi bibe hatiye ku hûn ji goştê heywanên bi navê Allah hatine şerjêkirin naxwin? Ji xwe ji yên hûn ji mecbûrî bixwin netê de. Goştên ku wî li ve heram kiriye bi berfirehî ji we re diyar kiriye. Bêguman gelek însan bêyî zanîn bi hevesên xwe mirovan ji rê dibin. Bi rastî Perwerdekarê te bi vanên ku ji hed derdikevin baştir dizane. Hûn dev ji gunehên eşkere û yên bi dizî berdin. Bêguman evên gunehan bi dest dixin, helbet bi gunehên ku qezenc kirine wê bên cezakirin. Hûn ji yê bi navê Allah ser jê nebûye nexwin. Bêguman ev fasiqî ye. Şeytan ji bo ku li hemberê we têkoşînê bikin, di guhê hogirên xwe de pistê dikin. Eger hûn biya van bikin, hûn ê bibin ji müşrikan. Ma ev ê mirî be û me ev sag kiribe û ronahiyeke ku di nava însanan de pê bimeşe dabê, dibe wekê ku di nava tarîtiyê de ye û nikaribe jê derkeve. Tiştên ku kafir dikin, bi vî avayî ji wan re hatiye xemilandin. Bi vî awayî li her bajarî me gunehkar kirine giregirê wan. Ji bo ku tê de dek û xaxan bikin. Lê dek û xaxan tenê li xwe dikin û pê nahesin jî. Gava ku ayetek ji wan re tê, dibêjin heya wek tiştên ku ji pêxemberên Allah re hatiye, ji me re jî neyê. Em îmanê nayînin. Allah çêtir dizane ku ew ê pêxemberiya xwe bide kê. Ji ber dek û xaxên ku wan kirine, ji cem Allah vê ezabekî ku wan piçûk bixe û dijwar bê serê evên gunehkar. Kesê ku Allah bixwaze wî hidayet bike, dilê wî jî İslamê re wedike. Yê bixwaze wî ji rê derxe jî, dilê wî teng dike û digweşe. Dibêje qeybi asîmanan we hildikişe. Allah bi vî awayî pîsîtiyê diavêje ser wanên ku îmanê nayînin.
ew riya perwerdekarê te ye ripî rast e. Bêguman me ayetên xwe ji qewmekî ku şîretan qebûl dikare bi berfirehî diyar kirine. Li cem perwerdekarê wan varê selametiyê yê wan e û ji ber tiştên ku ew dikin jî ew dostê wan e. Wê roj bê ew ê wan hemûyan kom bike û wê bibêje gelê koma cinan ve gelek însan xepandin. Wê hogirê vanê însan jî bibêjin perwerdekarê me ji hev îstîfade kir û em gihaştin miadê xwe yê ku te dabû me. Ev ê jî bibêje agir ciyê we hemûyan e. Yên ku Allah bixwaze ne têde, hûn ê têde ebedî bimînin. Bi rastî perwerdekarê te hekîm û elîm e. Em bi vî avayî ji ber tiştên ku bi dest dixin zaliman dikin hogirê hev. Gelê koma cin û însanan ma pêxemberên ji we nehatin balve. Ayetên min ji we re nexwandin û bi vê roja hûn ê leqayê wê bibin ve hişyar nekirin. Ew ê bibêjin em li ser xwe şahidin. Jîna dinyayê ew xepandin û van jî li ser xwe şahîdî dan ku ew kafirin. Ji xwe perwerdekarê te bêyî ku haya van jê hebe ji nişka we tu bajaran bi neheqî helak nake. Dereceyên her kesî li gorî emelên wan e. Perwerdekarê te ji tiştên ku ew dikin nexafil e. Perwerdekarê te dewlemend û birehm e. Ger ew bixwaze çawa hûn ji dola qewmekî din afirandine? Dikare we tune bike û piştî we jî kê bixwaze bîne şûnav we. Ya ku bi we re hatiye vehidkirin wê mutleqa bê hûn nikarin nehêlin jî. Tu ji wan re bibêje gelê min ji destên we çi tê texsîr nekin ez jî nakim lê soxîn hûn ê bizanibin wê aqîbeta kê bi xêr be. Bi rastî zalim tu carî îflah nabin. Wan ji Allah re parek ji çandiniyan û tarîşan cihê kirine. Li gorî gumana xwe dibêjin ew ji Allah re ye û ew jî ji şirîkên me re ye. Li tiştê ji şirîkên wan re ye nagihêje Allah. A ku ji Allah re ye digihêje şirîkên wan. Ew çi qas pîs hukm dikin. Aynî bi vî avayî ji bo ku şirîkên wan bibin helakê û dînê wan li ber wan tev li hev bikin ji gelek müşrikan re kuştina zaroyên wanên ku ew bi destên xwe dikujin xemilandin û wekî tiştekî qenc şanî wan dan. Eger Allah bixwasta wan wisa nedikir. Tu dev ji wan û derevên ew dikin berde. Wan dîsa digot ew heywan û ew çandiniyên han qedexene. Ji yên em bixwazin pêve tu kes nikare dest wan bide. Li gorî gotina wan hin dewar, siwarbûna wan hin dewar jî bi navê Allah şerjêkirina wan qedexe ye. Li ser kîsê wî derevan dikin. Allah ji ber derevên ku ew dikin wê helbet wan ceza bike. Digotin yên dizikê wan dewaran dene ji bo zilamê me tenê ne. Li pîrekên me qedexene. Ger mirî be ev û em şirîkê we ne. Wê Allah bi vê salixdanê ceza bide wan. Bêguman ew hekîm û elîm e. Wanên ku zareyên xwe ji bêhişî û bi nezanî kuştin û li ser kîsê Allah bi derevan rizqê ku Allah dabû wan heram kirine, bêguman ew xesîrî ne. Bi rastî wan rê şaş kiriye û ne li ser riya rastin. Ê ku bax û baxçeyên bidêlî û yên bêdêlî, darên xurmeyan û çandiniyên berê wan muxtelîf, zeytûn û hinarên wekhev û yên nevekhev afirandine ew e. Gava ber bide
جبره وی بخون روجا چنینه جی حقی وی بدن و اسراف نکن بگمان او جی مصرفان حزناکه جی دواران جی ین جی بو بارکرنه سواربونه و ین جی پورتاوان بنرختین چیکرن آفراندنه هون جرزقه کو الله دایا و بخون لگاون شیطان نشوپینن بگمان او دجمنه وی اشکره هشت زو جی میشینان دودو جی بزنان جی دودو تو ببیجه ماوی هر دوین نیر حرام کرنه یان هر دوین می یان جی ین درحمه هر دو میان ده گرد گوتنا خدا هون راستگونه دکا بزانایی جی من را ببیجن جی دوان دوزو جی دواران جی دوزو جوان را ببیجه ماوی هر دوین نیر حرام کریه یان هر دوین می یان جی ین ده مالزارکو هر دو میان ده یان گاوه الله او وصیت لوکر هون لوی داره حاضر بون ماجیه بنزانی جبو کو انسانان بخرینه و بوران لسر کیسه الله افترا بکن کی ظالم تره بگمان الله قوم ظالم هدایت ناکه تو ببیجه ده تشتین کو جمن راحتی وحی کرنده خوارنا براتا یان خوینا رجاندی یان جی گوشتن براس کو بگمان او پیسه یان جی ین بفاسقی کو نجبو الله هاتیه شرجه کرن نتیده جی کسی کو بخوازه وی بخواه تو خوارنین حرام کری از نابینم لی کسی کو جبرچینا بیچاره بمینه بی دلخواستینی و نکو زکی خواه بده بر زیده بخواه دکاره وان بخواه بگمان پروردکاری تا خفور و رحیمه مل جهویان حیوانین بسم تو قدخه کرن بزی پشتا وانه بریوین وان و هستین وان و نتیده ما دونه دوار و پجی قدخه کر جبر ظلم وان ما او جزا کرن بگمان ان راست هلبت امن اگر او تا بدروینن تو جوان را ببیجه پروردکاری و خادی رحمتک فراهه عذاب وی جی قوم گناهکار نای زوراندن و ین جی الله را شرک چیکرنه ببیجن اگر الله بخواستا نه ما نه جی باوین ما شرک چی دکرن و تشتک جی حرام ندکر این بری آوان جی وها درواند بون سوخین عذاب ما تام کرن تو ببیجه ما دوی وارده تو زانین و بلگل باوه هیا کو هون وی درخن هوله و شانی ما بدن هون صرف ددن پی گمانه که پوچ و صرف دروان دکن تو ببیجه دلیل حریقتی و تکوس الله گروی بخواستاوه و همو هدایت بکرانا تو ببیجه دکا شاهدین خواهین کو شهدتیه ددن کو الله او حرام کریه بینن اگر او شهدتیه بدن جی تو بوان را نبه شاهد تو نده پی هبسن کسین کو آیتن مد دروینن و به آخرت ایمان ناینن و جو پروردکار خارج شریکان چه دکن تو ببیجه هون ورن ازه تشتی کو پروردکاری و لوه قدخه کریه جوره بخوینم هون تو تشتی جیره نکن شریک جده و باوین خوره باش بن جد ترسا خزانیه جی زاروین خواه نکوژن جو خواه رزقی و اوان تو ده امددن نیزی فحشین اشکره و یم و شارتی نبن کسی که الله کشتناوی لوه حرام کریه بنه حقی نکوژن الله وان شیرتان لوه دکه دا که هون ببیر بینن و بفکرن به آوائه که قنجتر نتیده حتانی که سیوی بالغ نبن هون نیزی که مالی وان نبن پیوانه و وزنه بیک ماسی و بدروستی بکن ام زیده طاقتا کو کسی بار لی ناکن گاوا هون بپیوینجی مروین وین نیز بنجی تن حقیب بیجن و احد الله بجی بینن الله وان شیرتان جبوکو هون بفکرن و ببیر بینن لودکه ریا منا رب راست اوه وی بشوپینن جبوکو وجریا الله نقتینن ریم وکیدن نشوپینن به هویا کو هون لهمبر الله خوش به ادبیان بو پارێزن ئەو وێ شیرێتێ لەوە دەکا
پاشê ji bo qenciya xwe li ser ê ku qencî kiriye temam bike, her tiştî bi berfirehî beyan bike û bibe hidayet û rehmet me kitêb da Musa. Hêvî dibe ku ev bi pergîhatina Perwerdekarê xwe îmanê bînin. Ew kitêbeke me ev nazil kiriye û pîroz e. Hûn bidin pey wê û xwe ji înkar û îsyanê biparêzin. Hêvî dibe ku rehm li we bêkirin. Ji bo ku hûn nebêjin bêguman kitêb tenê ji dû komên beriya me re hatine nazilkirin û ji xwandina wan jî em bêhay bûn. Yan jî ji bo ku hûn nebêjin eger kitêb ji me re bihata şandin, em ê ji wan re bêhtir li ser riya rast bûna. Êdî vayê ji bal Perwerdekarê we delîlekî berbiçav, hidayetek û rehmetek ji we re hatiye. Ma ji yên ayetên Allah diderevînin û berê xwe jê diguhêrinin kî zalimtir e? Em ê van kesên ku berê xwe ji ayetên me dizîvirînin ji ber berguherandina wan bi ezabekî pir yeman ceza bikin. Ma ew tenê li hêviya ku melaiket werin bavan yan jî ku Perwerdekarê te were yan jî ku hin mucizeyên Perwerdekarê te bên. Ji xwe roja ku hin mucizeyên Perwerdekarê te bên, kesê beriya mucizeyan îman neanîbe yan jî di îmana xwe de xêr bi dest nexistibe, wê rojê îmana tu kesî bi kêrî wî nayê. Tu bibêje hûn li hêviye bin, em jî li hêviye ne. Bêguman wanên dînê xwe ji hew parça parça kirine û ev jî bûne parça parça. Tu tekiliyê te bi wan re nîne, bêguman îşê wan tenê di destê Allah de ye. Paşê ew ê bi tiştên ku wan dikir, wan haydar bike. Kesê ku qenciyekî bike, 10 qatî wê jê re heye. Yê ku gunehekî jî bike, wê tenê bi qasî wî bêcezakirin û zulm jî li wan nayê kirin. Bêguman ê min, Perwerdekarê min riya rast bi ber min xistiye. Dînê ripî rast, dînê İbrahîmê henîf e, bê çewtî ye û ew ne ji müşrikan jî bû. Tu bibêje nimêj û îbadetên min, jiyana min û mirina min giştik ji Allah Perwerdekarê aleman re ye. Tu şirîkê wî nînin, ez bi wê hatime emirkirin û yê serevil misliman bûye jî ez im. Ma piştî ku Allah Perwerdekarê her tiştîye, ez ê rabim ji wî pêve li Perwerdekarekî din bigerim. Kî çi bi dest bixe tenê ji bo wî ye. Tu gunehkar jî barê tu gunehkaran hil nagirin. Paşê vegera we jî bi bal Rabbê we ye. Bi bal Rabbê we ye. Ev ê jî ji tiştên ku hûn li ser li hev nakin ve haydar bike. Ê ku bi tiştên dayê we ji bo we biceribîne, hûn kirine xelîfeyê ser rûya erdê û hûn derece derece di ser hew re girtine ew e. Bêguman azabdana Perwerdekarê te bi lez e. Helbet ew xefûr û rehîm e.